الأدب التراث أو الثقافة الكردية كجزء لا يتجزأ من الثقافة السورية. Bi rastî koma Aştî tu dikarî bêje çalakî Wezareta Seqafê teva de hazir dibe. Bi xîlalê va her du sala û kêmê du sala belkî bêhtirî 10 neşat çêkirine. Her neqlê bernamekî nuh pêşkêş dike. Wek hûn dibînin niha yanî stranbêj hene, muzîkjen hene, yek kesê dîlanê yê ku bazdanê ew jî hazir in. Fe koma Aştî bi rastî kevnetorê Kurdî, folklorê Kurdî bi zimanekî şanohî pêşkêş dike. Fe îro em dikarin bêjin bernama me ya koma Aştî şixulê 10 dîlanê folklorî ne û du feqerê strana jî tê de hene yek Îvana Mihemed û yê dî jî Simko Murad. Ê her du kê ê stranê jî bêjin. Ev mareza hanê ye ku bi navê Nas Text tê naskirin. Bi rastî cenahekî Wizara Seqafê tê de hebû. Çar çalakî tê de çêkirin. Herû çalakî girêdayî bi turasê miletekî ve Ermen, Suryan, Ereb, bîatê Erebî. Bi rastî yanî Wizara Seqafê israr kir ino çanda Kurdî jî tê de hebe. Ji ber wekî îro koma Aştî tê de mewcûd e. Em niha tu dikarî bêjî em li beşê Wizara Seqafê ne di mareda Nas Text de. Îro dinya çi xweş e, dilê min ji te re geş e, Serê şivanê tu malin, hûrik hûrik dimeşe. Rozerîna min can, çavê te mercan, ez ji te re heyran, lê eman. Gelek spas ji Wezara Çandê îhtîmamê dê çanda Kurdî. Em gelek kêfxweş in û ev îhtîmam gelekî em dibînin tiştekî xweş e. Em vê derê hatina dîlanê Kurdî bikin. Em hatina Medînet El Mearid em cilê xwe, bi cilê Kurdî, bi dîlanê xwe, bi seqafa xwe em gelekî kêfxweş in û şuarê me gelek xweş e û em dixwazin tiştekî ji alemê re pêşkêş bikin ji turasa Kurdî. Îro li vê derê em kom bûne. Em folklorê xwe yê Kurdî pêşkêş dikin, naşî her kesî dikin. Cil û rextê me yê Kurdî li me ne, em gelek kêfxweş in. Wezareta Çandê texsîr me re nake, ke Kurda re wek bêjim şekil am. Û rojine gelekî xweş in û em gelekî kêfxweş in. Îro gelekî xweş e, koma Aştî cilê xwe şanî alemê dikin û li ser misrehê em direqisin. Ez sê sal ez koma Aştî de me û gelekî xweş e, adî ye.